Gelo hûn di demên dîsîplînê de bi zarokê xwe re xwe di navenda şerekî desthilatdariyê de dibînin? Lêbelê rêyeke bi dilovanî heye ku hûn bêyî xwedkirina peywendiya di navbera we de rêberiya zarokî bikin. Ji bîr nekin, zarokek ku hest bike tê fêmkirin, ji bo rêberiyê zêdetir dilê xwe vedike. Berî ku reftara wî sererast bikin, nîşan bidin ku hûn hestên wî fêm dikin. Gotina pêlîstok avêtina te ne baş e, lê ez fêm dikim ku tu gelekî hêrs bûyî ji ber ku hevalê te ji destê te girt, li şûna ku ew xwesûcdar hîs bike, hestên wî reva dike. Ev kêliya efsûnî ye ku deriyê hevkariyê vedike. Bila vê hefteyê ceribandina me ev be. Berî ku reftareke zarokê xwe sererast bikin, bisekinin û tenê bêjin ez te fêm dikim, hûn ê cudahiyê bibînin. Gotina me ya behrire, li ser malpera me ye. Hûn dikarin nêrînê xwe binivîs, xêz an jî bi peyamekê dengî bi me re per bibin. Ev peyam û dîyem li pêşa daxuyaniyê de ne.